Nerazîbûnê dij bi hikûmeta Tirkiyê û operasyonên serbazî hêzê Tirkiya beramber hêzê PKK li Başûr û Bakurê Kurdistanê û gemarûdana bajarê Cizîrî gehişte paytexta Herêma Kurdistanê û beşek ji çalakiyên medenî û rêkxirawê siyasî û hawlatiyê sivîl û xwenîşandaneka medenî saz kir. Kirin ve çend sal e ew mase pehênek lê da û qulipand. Piştî ku mase qulipand, qulipandina wê de ev şer îro dewam dike. Em bo mesela Bakurê Kurdistan taybetî serhildana Cizîrê û Şirnexê were em di vê xwepêşandanê dikîn bo netewên yekbûyî bo dinya ku bibîne zulm û zorî ser Kurd gelê Kurd her çar parçe dirabin. Xwenîşandan dêrî 200 metr dîrî binkehê baregeha Netewêt ê girtî li Herêma Kurdistanê bû. Xwenîşandera pirê pêvîne gehiştine hember baregehê û ya deştek xwend ji bo dezgehêt ragihandinê û nînerêt xwenîşandera ku pêk hatibîn ji pênc kes çûne di nav baregehê û digel aliyê Netewêt ê girtî civiyan ji bo daxwaziyêt wan. Netewê Girtwekan fişar bixate ser hikûmetî AK Partî û ceng dij be gelî Kurd rabigiret û bigeretewe ser mêzî giftûgo. Duwem, Netewê Girtwekan bi rolî xoy hestêt li prosey aştî. Sêyem, Azadkirdinî sercem zîndanyanî siyasî li Bakûrî Kurdistan û Tirkiye. Çwarem, Fişar bixate ser Tirkiye siyasetî goşegîrî li ser birêz Ocalan hilbigirêt bo ewey bi rolî xoy li prosey aştî hilbistêt. Demê çend meheka ye prosa aştî di navbera hêzêt PKK û hikûmeta Tirkî di barûdoxekê nebaş de ye û hêzê serbaziyê Tirkî nav bi nav hêriş dikete ser binkehêt PKK li Başûrê Kurdistanê û di nav bajêrê di Bakurê Kurdistanê şer berdewam e. Barzan Melamîn, NRT, Hewlêr.